Kiristiyan destê misilmanan digivêşin. Hatîne cejna qurbanê. Li beşek ji hevalên xwe yên misilman pîroz bike. Wextê cejnê me, wextê cejnê mesîhiyat. Yani em hesêb bikin ne çar an pênc cejn hene. Hesêb bikin xelkê Zaxo mesela du cejnê bisilmanan, niyê mesîhiyan, serê salê ye, Newroz e. Ra rîniştin rabîna xelkê pêk ve berdewam e. Peywendiyên civakî di navbera Kiristiyan û Misilmanan li Zaxo gehiştiye astekê. Ta karîgerî li ser biryara siyasî jî peyda kiriye. Înşallah salekî hecî. Beşdarbûna mesîhî û misilmanan pêk ve bûye. Her carê jî yek yan du endam parlemanê ji vê deverê bûne ke krîstiyan bûye. Van krîstiyanan ne tenha dengê krîstiyanê îna de, her wisa dengê misilmanan îna de. Bo nimûne nûke kesek ji wan ermen e, yanî tu bêrxwe bidî rêjeya ermenan bajêre Zaxo kêm e. Bes gelek gelek Misilmana jî dengî da wan Krîstiyana ke bûne endamê parleman. Pitir ji 2000 xêzanên Krîstiyan hene. Hejmara misilmana jî pitir ji 270,000 kesa ye. Ewro roja Eyda Qurbanê ye ya birayê me yê misilman. Aram Şahîn, Krîstiyana spêdî were ji mal derkeftiye. Û dem têra wî nake. Cejnê Ermena tu çend roja xilas dikî û dema dibin yên bisilmana tu çend roja xilas dikî? Cejnên Ermeniya em Ermenî me teqrîben em 103 40 malek in li Zaxo. Bes elhemdulillah birayê me yê bisilman 20 qat ji me pitir in. Yanî em du roja bisilmana xilas nakin. Ermen û bisilman Li gel êk eyd û cejn û qurban û hemî li gel êk yanî ew çin taziyê êk û çin dawetê êk û çin eydê êk û ew tên eyda me ferq nîne. Yanî ev bêjit ev ermen e ev yanî heke ne tu bêjî filan kes navî ber ku bizanin ermen. Li Zaxo matranxanek û 15 dêrên Kiristiyanan hene. Di gel de pitir ji 150 mizgeftan tê de ne. Kêste û Nesara du ji kevintirîn taxên Zaxo ne. Çi tiştek vî xelkî jêk cida naket, tenê ji riyê olî ve dêr û mizgeft nebin. Yê rêya dêrê viyay bi dirêjahiya sed salên derbasbûyî rêya xwe girtiye ber û rêya mizgeftê jî viyay rêya xwe girtiye ber, lewra jî du tax in. Bi dirêjahiya mawê borî her du ol pêk ve kom kirîne. Yûsif Musa Rûdaw, Zaxo.